بەڵێ ئێمە هەر لە مەراسیمی جەژندا دەمێنینەوانێ جەمال بۆ خۆتە زانی لە کاتی بۆنەکانە سەرۆک و زیاتر قیادە سیاسیەکان پەیامیان هەیە پارتە سیاسیەکان پەیامیان هەیە بۆیە دەمانەوێت ئێمە ئەم شەو پەیامی پارتێکی سیاسی دیکە بزانین کە بەڕێز زانا سەسەن نوێنەری هاکپار لە هەرێمی کوردستان لە ستۆدیۆ میوانە و لەگەڵمان دەوێت بەڕێز زانا بەخێر هاتی سپاس کە ئامادەی جەژنی ئێوە پیرۆز بێ دەمانوێت بزانین ئێوە پەیامتان چییە لەو جەژنەدا؟ پێشی پەیامەمە خودای مەزن و دلۆڤان ji bo ku Kurdistan biparêze û milletê me biparêze û welatê me re aştî û aramî par bike û hemî dinyaya Misliman alema Mislimana îd cejna wan pîroz dikim peyama min ew e ku Kurd di vê cejnê de bikarbin seqemgiriyekî aştiyekî başiyekî bînin welatê xwe û ji van kêşeya van tundutîjiya ji van kuştin û alozîya xilas bibin. Wesîle belê kêkê zanebekî jînojî gotî niha peyamên aliyên siyasî bû civata xwe bêguman gelek giringin. Niha li Herêma Kurdistanê peyama Serok Barzanî de peyama Serokê Herêma Kurdistanê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de zext li ser rewşa yekrêzî dihate kirin û hesta lêborînkirinê. Ji bo Bakurê Kurdistanê jê ew derbas dibe? Valla peyamê Serok Barzanî li bo 6 milyon Kurd de derbas dibe. Bu hemî parçeyê Kurdistan derbas dibe û rastî jî li Bakur me îro zêdetir pêwîstî bi yekrêzî ku di nava mala Kurd de çêbe heye weka Hekbar erkekê me jî heye ku em vî barê li Bakurê Kurdistan bidin ser milê xwe û ji bo ku yekrêzî di mala Kurda de çêbe Kurd navnîşanekî adresekî bibin ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya wî bireyên aştî û demokratîk bê çareserkirin navnîşanekê niştimanperwer netewî lazim e ji bo Kurda em bixwazin nexwazin li Bakurê Kurdistan siyaseta Kurdî di aloziyekî de ye di vê hilbijartina ku borî Kurd 18 milyon dengdarê wî hebûn bes beramberî 18 milyon tu tişt nestandin ji bo wekê mejiyekê nû lazim e siyasetekê nû lazim e lazim e Kurd şewqa xadanin ber pêşiya xwe carekê dînê ew rewşa ku tê de ne carekê dînê bînin berçav û rêyekê bibînin ji xwe re ez bixwe vê rêyê jî weka yekrêziya navmala Kurda dibînim rasta Serok Barzanî ji bo Başûrê Kurdistan gotiye Başûrê Kurdistan destkeftiyê me herî mehem e ku Kurd statûyekê wî heye Kurd her çar parça jî lazim e weka ronayiya çavê xwe wî parçe biparêzin pêşî ama li parçê xwe jî ku egerin li Bakurê Kurdistan em navmala xwe çêkin û siyasetekê baş bînin holê wê barê parçên dinê jî parastina başûr jî baştir bibe. بەڕێز زانا باست لەوە کرد کە سیاست و دۆخی کورد لە باکووری کوردستان جیاوازتر و قورسترە باسی ئەوەش دەکەی دەڵێ بێت دۆخێکی جیاوازتر بێتە ئاراوە سەقامگیری و یەکگرتووی ئەمە چۆن دروست دەبێت؟ دزانی یا راستی حتی daha siyaseta Kurd li Bakurê Kurdistan di nav dewlet û hêzekê ku bi navê Kurda derketiye holê û çekdarî dike dibin tesîra çekdariyê de rêyekê dinê nebûye ku Kurd bikaribin bicarbînin ew siyasetmedarên ew partiyên ku wê rê dicarbînin jî ji bo ku tund û tu jî hebû nikaribûna xwe bigîjînin milletê xwe hem ji aliyê medya ve hem ji aliyê civak xwegiştina civakê ve pirsgirêk hebûn ama di vê hilbijartinên axîrê de ev heta niha ku me digota lazim e navnîşanekê
نشتمان پرور جبو کردا به کفشکرین کو داخواز ملت کرد بینه زمان و ده هلبجارتنا ده و سیاست خود وی بینه پیش اما ایکو بناوه کرده حتی نه سیاست کرنه ایدیت کرده بری ویدانه انقره بری ویدانه ترکبونه و بحث دموکراسی و دموکراتیک جمهوریتی که تکن کو علاقه وی به مسئله کرد و نینه لازمه کرد طلب وی دیار بو اشکره بن و نشتمان پروری به یعنی لازمه که زانید واهل بشارتنین داوید yani peyamekî gelek zelal ê ku dengderên Kurd û raya giştiya Kurdî dan hemû partiyên dan HDP û hemû partiyên Kurdistanî jî. Yani dan HDP 2 milyon û nîv deng hûn dakirine ji hilbijartinên 2015 ve 5 milyon dengderên nû hatine ji vir jî deng wernegirtine. Partiyên Kurdistanî jî nekarî bûne bibin navendek. Ev yek di raya giştiya Kurda niha gelek berferahîtê münaqeşekirin, gengeşekirin û raya giştî bi xweya Kurdî adresê nîşan dide. Ji partiyên Kurdistanî re dibêje bibin yek, bibin navendek bû ku em jî xwe nêzîkî we bikin. Çima hûn bersiva raya giştiya Kurd nandin? Rastî lazim e em jî ji wê hilbijartinê dersekî wergirin. Eger em wernegirin em nikarin demekî siyasetê bixwînin. Em weka rexne li xwe jî digirin. Em dibêjin madem HDP di vê hilbijartinê de deng henda kiriye lazim e ev dengê ku HDP henda kiriye bata ciyekê niştiman perwer. Bata adresekê niştiman perwer. Berê Kurda nehata adresekê niştiman perwer. Ew rayê ku HDP henda kir به آل ترکیه و آل CHP و چوب آل AK Parti و چوب آل او پارتی کجبو کرده ستاتو نخوازم بوی آلی و چوب دبکو اف کیماسی اما بجی اما جیوی بینیم برچاو یا راستی تاویزدانا پارتی که کردستانی جبو پارتی که کردستانی دیتر مرو پچوک ناکه یعنی برا کو تاویز بده برای که دینی پی پچوک نابه بوی که ام حاضرین جبو کو ناونیشانه کی جبو کرده چه به حق پر دستکفتیوی گلک باشه ده مکازونا ترکیه ده گلک مرحله بوریه مافی هلبجارتنی ورگرتیه لازمه بوان پارتی کردستانی ره با عقلیتی که کردی به سözleşme کی کردی بین باهف به داخواز کردی کجبو پرسکری که کرد جوی آلوزی درکوه ناونیشانی که جبو چاره سرکرنا پرسکری که کرد به هوله باش برس زانا همیشه باس لە پەرتەوازەی کورد دەکرێ باز لە کێشە و گیرروگرفتەکانی نێوخۆی کورد خۆیانەکرێ و باسیشت کرد کە لە باکووری کوردستان کێشە و ئاڵۆزی هەیە و ئێستا باز لەواکەن کە پارتێکی کوردستانی دروست بکرێ ئایا کوردەکان دەتوانن کۆ ببنەوانێ و لە ژێر چەترێکدا هەڵگری ناوی پارتێکی کوردستانی بن دکرێت تابی یاری ممکنە ئەمە ji بۆ وی ئامادەیان تایە ئامادەویەمە هەیە ئەمێ ji بۆ هەلبژارتنên heremî em de amade başiyekî dene ji bo ku em cephekê niştimanperwer ava bikin adresekê niştimanperwer ava bikin ku di van hilbijartinên heremî de Kurd bikaribin hinekî belediya wergirin xizmeta milletê xwe bikin û vî adresê vî navnîşanê ku em nîşan didin bibe adresekî hilbijartinê pêştir de jî yani ev hilbijartinên heremî eger lîstê Kurdistanî cepha Kurdistanî nede belediye bistîne û xizmetekî baş ji bo millet bike ji bo danasîna vê adresê vê partiyê di nav Bakurê Kurdistan da gelek mehem e em ê giringiya xwe bidinê em ê van partiyê Kurdistanî çi pêwîst be her çi tawîz jî pêwîst be em hazirin wê gavê bavê jin xwe nêzîkî birayê xwe bikin û bi aqliyetekê Kurd bi daxwazên Kurdî bêne bahev. Kekê zanin ha li Bakurê Kurdistan
yani raya giştiya Kurd herdem ev yek gotiye ku hilbijartinên herêmî kargeriya wê bandora wê yani ji bo doza Kurd ji hilbijartinên parlamentoyê jî giringtir. وصل Wergirtina statûyekê desthilateka herêmî ye ji we. Kêkê zanin niha yani te dest nîşan kir 18 milyon dengderên Kurd. Yani li İstanbulê parêzgarî İstanbulê nikare were hilbijartin ku Kurd deng nede. Yani niha gava ev derfet hemûl pêşiya we ye û dem jî heye. Tu bawer dike û hêvî dike ku divê proseyê de ev yek rêzî pêk were, ev hevpeymanî pêk were. باوریه من هەیە یعنی یا ڕاستی دۆزە کوردستان دۆزە ملەتی کورد دۆزێکی و یەکسەر بە هەلبژارتنێکی چارەسەر بە نینە دۆزێکی دوور و درێژە عقلیەتێکی باش عقلیەتێکی کوردی ژێرە لازمە بە ئەم بخوا وەکە پارتیەکی نیشتمان پەروەر دبینن و ئەم وان دەستکەفتی پارتیە خوا دەخوازن ji bo berjewendiya milletê xwe bikar bînin van tenê van partiyên Kurdistanî na gelek layanî Kurdistanî hene ku ne partîne jî hêzin sendîqan e komelan e şêxê Kurdan e Rûspiyê Kurdan e axayê Kurdan e lazim em xwe bigîjînin hemî milletê xwe ji bo ku em aqliyetêkî ji milletê xwe re çêkin û di hilbijartinên heremî de ku em dikarin herema xwe îdare bikin em wî nîşan bidin xizmeta milletê xwe çêtir bikin ku di hilbijartinên mayî de jî xelk me bawer bibe carekê dinê vî adresê tesdiq bike. Belê. Spasiya te dikin kêkê zana Sezen spasiya nûnerê dikim. Partiya Mafu Azadiyan Hak Parlê Herêma Kurdistanê. Gelek gelek spas KB24 re spas dikim.